Ji min min nehsayî. Xwedê me karekî dilûcaniya xwe dike. Xwedê her tiştê xwe me dilûcaniya xwe dike. Em dikin de meşê de min ji sawa me hed. Cimiyê Qamişlo hidûdê Qamişlo halo. Hemû va linga tev daya. Hemû em nav milan gerhama û her ez bûm. Ez diçûma pey xelkê derê ez danîm. Em mesûl bû, mesûla di sê gund de bû ya vir bû ya Cirnikê ya wilo nav de bû. Heta weke niha ku însanê wextê bêne pey me herin tazîkeke derekê ku ez karibim ez dişim. Erê em tirka serokê xwe xwe ne şehîdê xwe nakin keça min. Û ez na ji roja roj ez na vê partê de me heta niha. Ez û keçê xwe. Elhamdulillah ez nikarim bibêjim ez rojekê jê xafil bûm min na. Ez vê qasî nav hevala tu ji xwe pirşê bike. Ez vê qasî nav hevala de ma. Na me hingî di wî wextê zehmet de. Ez ket hat şîne me çûn gotê gilêçî. Min got tu virra dikem çi min zêkê nabînim. Kesê çav ji me dayî ken ez kir ji Xwedê pê ve. Me meşeka xwe li xwe nebir, me serdaneka xwe li xwe nebir ebeden. Em ji zîrek bûn. Dayê serxwe bûn. Got nihat min bibîne tê min ecêmayî. Ma me tu cara xwe ji karê xwe qut nekiriye. Li vir de ez mesûla vir bûm, mesûla cirikê bûm, mesûla vê cirika ha bûm. Vê nîvê şevê dihat ez dirakirim tê telefonê didan got çi bikim got ez herim karê min derket. Çûm ehlîlê şev. A tu şeş min dihat. A min dikir. Nonî di wî de wêrine min nedigono. Heta niha em negotiye no. Xwedê keça min me texsîr nekir me dîbû em di saeta xwe de welatê xwe bistênin. Me divê wila wila em germ bûn weke xortê germ em germ bûn. Em germ bûn. Dayik hemû jî keça min. Me xwe xilas kir. Me digot hûn hûn behsa hûn hûn me hûn me digirin. Me em qirevî xe ji bo hûn me bigirin. Me ya xwe bi ser welatê xwe û ji dana pey me baz da dişûn. Me karê xwe bi serî dibire serî. Me karê xebatê xwe ji dilê hîla me dikir ji kezeba reş weka navekê tê duheye ku heyî dî rast me dibir. Şarezayê me bi serok ji ku dê ders dayî. Min got serok kaxiz şiyandin, min gotinê serok hilandin. Me kirine mejiyê xwe de û dilê xwe de min zimanê xwe girandin. Xwedê keça min. Perwerda ez ji me perwerda beriya serok bê girtin pênc sal e. Em çûne ser perwerda pênc şev çar şev diman. Wexta Yekîtiya Ser ew bû li wehd Yekîtiya Ser çêbû ez nade bûm em li Helebê bûn. Em rabûn em çûne Helebê. Em çûne Helebê Helebê ez ê ciya Nîdal û ciya Siwar bû 14 15 pîrekê me li me de Em çûne Kobanê. Em çûn min Kobanê me yekîtiya stara xwe pêk anî serbest û em hatin keça min. Keça min me em cevawî bûn, em piştre bûne dayikê aşîtiyê. Yekî mihtacê serokatiyê bûn. Em kula wa gotinê wî xweş bûn.